Ji bernama Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal. Em ê îro bibin mêvanê gundê Girê Dêra. Gundê Girê Dêra girêdayî navçeya Girkêlegê ye. Em ê îro meyzên ka dayikê me di vî gundî de çi kar kirine, rewşa dayikê me çawa ye hûn jî bi me re derbas bibin. Em ê niha çine cem dayikê xwe. Merheba. Erê ser Çawa baş sağ. Em karin navê te nas bikin? Navê min Necat. Wey ser çavê min ser serê min. Em karin hê bêhtir te nas bikin. Necat çi kar kiriye? Jiyana xwe de. Xwe çi kar kiriye? Em tiştê werî bîra Ma paleyî kiriye. Ma weka gotî kerpîç birîne. Û weka gotî me nan li tenûrê daye. Û jê pêva weka gotî ma êdî jê pêva xilas ma dest karê ziraetê kir. Şînî. Heva tê bînî reşada û cercîre û wexdûnisa û lehnena û çasora û hemû tiştî û darin û. Wexta we kelpîç dibirin. Yanî zarokê te hebû yan jî nebû. Ka hinekî em herine cem wextê te kelpîç dibirin. Na na zarokê min hebûn. Em zaten nav şînayetî ne, em nav reşadê ne. Zarokê min hebûn dergûşê de bûn. Erê. Me dergûşê de bû me weke gotî dirazandin û me dest karê xwe dikir. Heta me kerpîçê xwe xilas dikirin, em dihatin me nanê xwe çê dikir û me firavîna xwe çê dikir. Ew jî li vî gundî bû? Ew jî li vî gundî. Hemû li vî gundî me çê kir. Arê. Yanî bêhtirî xwe em hatine vî gundî, rastî jî girê dêra. Yanî bi kevira tê naskirin. Hemî jî kevir in. Erê wela kevir in. Eceben niha hin dibêjin kevir xaniyê kevirî. We jî we kelpîç birî. Yanî ferqa kelpîç û kevir yanî ew sebeb çi bû? Hingî kevir gelek jê nikarîbûn kevira nebûn dest wan nediketin. Vê çûba ji çola anîba şikandiba. Vê ca hema rêza binî tenî kevir bûn jê pê va kelpîç bû. Yanî ji bo hînkayiyê jî? Hînkayiyê kelpîç bû. Û riknê xaniyê vî gundî jî hemî kevir in. Hemû kevir in. Hemî kevir in. Niha yê destpêkê kevir in niha ji lo pê ve êdî blok in. Vê ce blok û çimento. Sîna ji deynin û çê dikin. Belê. Rastî jî yanî em hatin ji xwe hemî kevir. Erê wela kevir. Ê keheniyê gund ecebin hene. Wetê kehenî hebûn çike hene. Çike hene. Zû vene. Û kor gund jî nihat kortê de ji dervî gund derkevê rast e. Rast e. Rast e me bes gund tenê Dorayê kevir li kortê de ye. Dorayê kevir e û bilindcih e bes kehnî li xwarê ne. Kehnî xwarê ne hemû çika nemane. Ew wexta ew kehnî avawa hebû. Xwedê min nedîtin. Di negihayê de. Di negihayê de. Erê Xwedê. Zarokê te te got wexta me kelpîç dibî. Erê Xwedê zarokê min elhemdullah çar keçik û kurikek e. Hemû xwe kirine weka gotî bi kerpîç e me neçê dikê sewal bû. Çûne bava me xilas kirin dihene dûra heta dibû êva. Destê we sax bê. Ji xwe te behsa şînayî jî kir. Di wê demê doxta û kelpîç dibirîn şînayî car dî. Xwedê şînayî hebû lê newlo nehalo zîda. Nehalo zîda. No ji malê re. Av nebû çima ne zêde? Xwedê av hebû kar hebû. Kar hebû. Yanî hûn jî ne vala bûn? No ne vala bûn. Niha vê cema karê xwe kiri şînî du sal e. Ji xwe hatin teyark jî heye her malekî teyar jî hene. Arê Xwedê hemû hene û Erê. Ev kevirê dorê car dî keda destê te bû yan hinka alî te kir. Xwedê bê me ne min çêkirin kevir. Ez hatim çêkirî bû. Belê. Cahiz bû. Ew baş e. Yanî te kelpîç birî û teyar jî cahiz bû. Teyar hazir bû. Belê. Arê Xwedê. Ji xwe tê hevseroka komînê jî em karibin hinekî kedeke te di gund de heye û tu jî dayikî jî hem jî tu rêvebiriya komînê. Em hinekî herine cem karê te yî komînê. Xwedê komînê her sebt em komîna xwe divekin. Va komîna me li pişt me ye. Cîranê me ye. Saet neh em vekin heta 12. Tê de nîqaşê dikin. Ser gund û ser mişkila û ser çi ka çilo çê roja sebta tenê. Az sibe mê vekin. Heta mîna du saeta tê de em dewamê xwe xilas dikin. Keyf û xweşî. Hevserokê komînê bi te re alîkar e ne alîkar e? Erê ew alîkar e. Dayikê di gund de tu wa nake? Xwedê dayikê. Yanî alîkariyê bi te re dike nake? Hemû jî bi hev jin in. Têne komînê û pavra diştexilin ew dibin. Heta çiqasî niha keçek temenê biçûçik yanî emrê biçûçik bê qasir dibêje dibêje. Yan xortek jî qasir bê. Wexta ku keçika xwe didin yan xortê xwe jî dixwazin bizewicênin. Û mudaxele dikin û nakin. Xwedê muxe. Heme bi ser xwe de maykê bibe? Xwedê hinekî weke gotên bibînê em nahêlin. Em bêjin ku çikin û nahêlin. Sekinin yan jî hûn diecilên heta. Diecilênin, jê diecilênin. Heta emrê wa biçikî ber dikevê û nûka tên dibin. Mişkile ji wer dernaxin? No, no, tu mişkile nî. Kêfxweş dibin yani. Arê Xwedê keyfxweş. Ji xwe qewmîta silhê jî heye di gund de. A, a, hemû tişt heye. Dayik jî cihê xwe tê de digire, nagire. Belê, belê. Bi te re alîkar e, ne alîkar e. Belê, belê, wa wiha başqa ye, wa wiha ciya şehîd e. Ew jî li wir e. Em ê niha herine cem jî, ser çavê min. Arê Xwedê. Ji xwe te behsa şînayî jî kir. Hemû tiştê em çênin û. Ev şînayî bi zat niha em tên teyarkê we jî kurik jî ez bêjim ê te bû, Xwedê emrê dirêj ke. Alî te jî ferame ye, alîkariya te. A, ew dihilkê em ji xwe re û çênê. Dihilkê û em çênin û wekî digihê çikê em jê dikin û. Yanî alîkar bi te. Saeta wî xweş. Ê ji xwe îsal baran jî sala me derbas kir, baran jî kêm bû. Û medê yanî şînayî jî di vir de di vê teyarkê de gelekî xweşik e. Xwedê Teala bereketê jî bixê nav de. Ava te ji ku wa? Yan jî zible, semade? Xwedê ava me ji malê wiha bîr di hewşê de ye. Xwedê em zibil dikin û mişarê xwe ji gava me qut kirin sema dikin. Semad. A kî mişara qut bû em semade lê wir kin. Ana çi bî. Semad û zibil hevdû yanî. A hevdû dikemilîne. Dikemilîne. A. Erê Xwedê. Yanî sema zibil sala xwe de dibêjin hemû dibê xirê. Yê nayê vê kevn bî. Heme bielmîne yanî dayik me guhdar dike. Vê zibilê kevn bî. Vê zibilê kevn. Yê kevnê şewitî bê. Erê. Tênê lêk. Yê nû kê re nayê dibê qirêj. Belê. Ew ê lê kin. Heta şîn tê. A, gava tê min şerê xwe çê kir, tê zibilê xwe pê wer kir. Û berî hûn biçênin ev. A, berî min çênin. Ji bo ew xirêz derkeve car dî hûn diqulibên û hûn diçênin. Na, û zibilê hişk bê gava te lê reşand xilas. Xilas yani. Na, nema dihilkin û diçênin. Belê. Tiştin jê seridîne. Yani weke bacanê, bacanê reş, êdî tirê. Wextê wa çû, yani wextê. Niha payîzî, yani niha payîzî ê derdorê me hemî payîzî ne. A, payîzî hemû ev in. Belê. Reşada, pîvaz in, gogdê bexdûns e, çîdî xes in, Lihanena, cercîl in, evan in ber wan. Destê te sax bê. Bes niha wilo teyar yanî her malekî teyarê wa hene. Yan jî ê go nebê û nalîkariyê bi wan re dikin. Xwedê camêrê ava cîranê me neyê nebê em tên nav de bin dinewa. Belê saeta we xweş. Dibin. Û geleka jê hene ji malê re çan û geleka jê ji firotinê re. Ji xwe difiroş xwe pê dixe. Yanî ava paqij e. Ava paqij e malê de hewa hevî ye û sax bê. Wekî dîtirê ji xeynî ev teyarka te jî şînatî ye. Mirîşk, paz, çêlek. Tu wa jî xwedî dikê? A a mirîşkinî me jî hene û paz jî hene û çêlek jî heye. Xwedê hê bêhtir bide înşallah. Sax bê rehmet li dê be. Camêran e ney me ne. Em xwe dikin. Saeta te xweş. Em xwe dikin. Wexta niha tu vî karî dikê zehmetî ji bo karê te yê komînê. Quran. Zehmetiyê te çi ne? Xwedê zehmetiyê me nîne. Em niha şînê xwe avin qina sibîn vale bin ji komînê re. Hûn herine komîn. Ji xwe roja sebtê jî rojeke pîroz e. Arê Xwedê her sebt. Banga Rêber Apoyê gotiye komîn roja sebtê divê em komîna xwe xwedî derkin. Serê banga serok me ev karê ha kiriye. Belê rast e. Komîna xwe em sebta divekin û berdewam dikin heta xilas bê. Belê saeta we xweş em jî kêfxweş bûn. Bixwaze dawiyê de Wala dawiyê de silafa serokê xwe re ji xwe şînin. Malbatê şehîda yê şoreşger û yê li me guhdar dike Em jî te jî wek wek bi hatina we jî spas dikim. Spas em jî gelek gelek kêfxweş bûn. Dayikê weke te hem rêvebiriya komînê kelpîç birîne zarokê xwe mezin kirine û roja îro jî çandinî di ber mala xwe de jî birêvebiriya û Tişta ji me werê em dikin. Û bangewaziya jina jî xwedî derdikeve. Em derkevin jî, çine dera jî, çine civîna jî, çine dera jî. Saeta we xweş. Em bêjin te her hebê malî ava. Saet xweş. Merheba. Ehla û sehla. Çawa yî? Saxiya dadbî. Em karine vê te nas dikin? Navê min Muslîma ye. Rimêla Şêx im. Qica Wey Seyid ser çav. Emîn im. Ser serê min ser Saxiya çavê we min. dibê xêratina we dikim. Wey savê maykê jî ser xwe de bibe. Em kêfxweş bûn. Ehla û sehla. Me navê te jî ji xwe nas kir. Em Ehla û dixwazin sehla, hê ser bêhtir çav. te nas kin. Ser serê Muslîma min. kî ye? Muslîma Seyid Dayika wê Emîn ji ku ye? Bi dayika xwe re çi kar kiriye? Kerem kir. Dayika min Fatma Seyid Mehmûd e. Rimêla Şêx in. Emrê Xwedê kiriye. Rehma Xwedê lê bê. Xwedê Teala Meryem me tev de efû kê. Wexta yadê hê rehmet nekiribû. Tiştê werê bîra te di zaroktiya te de. Ciya min wela min xwedî kirin. Bavê min jin anîn ser û Xwedê ciya min tenûr çêdikirin û tenûr çêdikirin û li hêv dixeyitandin û em xwedî kirin. Em biçûk bûn em xwedî kirin. Bavê min Cem jin bavê min bûn. Bavê min jî em xwedî kirin dişixulî ew jî nevala bû alîkariya hev dikirin em xwedî kirin. Ew çûne rehmetê û em jî zewicîn. Em jî zewicîn û em me jî mêr kir û ew. Wexta tu ya dê bi hev dûr e. Çi tê bîra te ew karê ku ya dê dikir, bîranînê wê? Xwedê me çi dikir wê na jî tenûr çêdikirin, li hêv dixeyitandin ew jî digoye alîkariya min bike ji bo tu jî bialimê. Ji bî em ji bîr nekin. Wela em ev şixulê me bû. Yanî piştî tu jî zewicî? Ez jî zewicîm ew ma birayê min ew na jî zewicîn çûn ew jî ma wela çûne Şamê wa da ji xwe re derketin. Ey wela. Em jî zewicîm hatin vê dê. Ez hatime ser hewiyê. Hewiya min çûne û zarokê xwe çûne çûne Şamê wa dera. Me wala pezê me heye em xwe ser pez zame me ixtiyar e. Xwedê em ser pezê xwe. Yani hewî hate ser ciya te? Arê wala. Bavê te hewî anî ser ciya te. Bavê te çend jin anîne ser ciya te? Sê. Sê jin anîne ser dayika te. Ka ji me re hinekî tiştê were bîra te behsa wa her sê jinên ku hatî ser yadê. Yanî hisê yadê çi bûn? Yadê çi dikir, çi nedikir? Wê çû dixwest? Bavê te çû dixwest ne ser? Çawa bû? Wala yadê ew biçûk bû, bavê lê mer kiribû, biçûk bû, yek anî, kuramê wê bû. Kuramê wê bû sê jin anîne ser. Kuramê wê bû, wala digo bila bênî. Ew ê digo ber bênî. Piştre ya dî jî sê keçik sê çar keçikê çêbûn ya keçameka wê ne ew jî anî ser. Keçamayê dîsa anî ser. A anî ser ya dî tirkê. Wala bavê min di Rimêlan de bû ma Mosfê Rimêlan bû. Mosfê Rimêlan bû alem Xwedê di direxibûyê de jî felen jî bavê min baş bû. Yanî Û dayika te çima? Qey dayika te jî ne baş bû? Belê wela dayika min Erê tu dibêjî Kur'an bû sê jin ayne. Erê wela Kur'an. Û bavê min baş bû. Erê wela bavê min baş bû. Ê dayik çawa bû? Dayik wela dayika min taze bû. Kurikê wê hebû. Keçik bû kurik bû. Yê wê ewil kurikê keçik nixurî bû yê di doyê kurik bû elhemdulillah bû xort û jin jê re anîn û dayika me jî bavê me jî jin anîn ji xwe re û Û zarokê wî çêbûn. Wexta te anî dayika te bi xwe çû jin dixwestine ser xwe. Na. Dayika te razî bû jin. Cam razî bû. Wê ji xwe çû te anî û dixwest û te anî jî. Dayika te nedixeyîdî digotin digot mêrek jinekê tênê. Na. Dayik dixeyîdî car. Keyfa daya min dihat. Keyfayê dihat. Erê wala. Keyfa dayika Ew hingî qanûnê jinê, mala jin, tiştê wilo nebû No, no, tiştek wilo nebû. Û keyfayî dihat. Wala bavê min digot ez yeka dî bêm digot ez ê derkevim yeka dî bêne ez keyfa min tê. Her çiqet yekê bêne zarok çêbibin bavê min wehîd bû tenê bû. Wextê ku yek rabû banê de kes li pişta wî nebû digot pişta wî nîne bila bêne bila zarokî çêbin. Ê ma kurkê diya te çênedibûn? Belê hebûn biçûçik bûn. Malûma hingî biçûk bûn. Nikarî. Yanî dayika te birayê te wextê birayê te çêbûn û mezin bûn nû di jine dî jî hatine ser. A. Erê elhamdulillah. Yanî niha ew dibêjin dayik çiqa dibêjê dibêjê bêne bes bavik Wa weke hevtkê wek hevîtkirine qe bawa de bavê te. Xwedê ferqîtî yanî wilo hinekî yê can diçû cem wana yê dîtirkê jî carna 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 lê bes wela weke hev meîşeta wa didawa. Nida. Çêlek sewal xweyî dikirin ji xwe re şixul mixulê xwe dikirin xwe xwe xweyî dikirin. Erê. Tu weke dayî weke keçekê di malê de wexta jin dihatine ser dayika te. Tu aciz dibûyî, tu aciz nedibûyî? Na, em aciz nedibûn. Me da me jinbavê xwe xweyî kirin. Jinbavê me hamil dibûn, ew dibûn me çû alîkariya wa dikir. Me xweyî dikir. Bêhtirî xwe alîkariya wa ya dayika xwe. Erê xwedî. Me alîkariya wa jî dikir û me ya dayika xwe jî dikir. Ya jinbava me nikarîbû, ya kiçik nikarîbû. Me çû xwedî biçûk, ez wilo biçûk bûm min min nan çêdikir. Min hevîr dikir û min nan çêdikir. Alîkariya wa jinbavê xwe dikir. Me jinbavê me hijmet dikir. Û piştre tu hatî ser sê jina jî. Xwedê ez hatim ser yekê. Tu hatî ser yekê. Ez hatim ser yekê kurik nebûn. Vê camêrê ku hema kurikê min nîn sê keçik bûn. Keçikî çûn wela û ew jina xwe jinik qîmayî nehat derket. Ew çûn em em mane li vê dî. Yanî te kurik jêr anî? Na wela min anî keçika min çêbû û îde rabû şeş sala ma îde vahe anî. Yeke dî anî ser te. Kurikê wê çêbû. Kurikek û keçika ka hevê kurê heye vî ew. Xwedê emrê ya dirêj. Ev keç Ha di nerînê te de. Di nerînê te de. Yanî dibêjin keçik û kurik. Firqa keçika û kurika ji hev heye tiştek? Wela firqa wan nîne bes ew dibêjin yanî malê kes namênê tê de mala wa yanî bê bira bin Me yek hemrê em ê çin mala birayê xwe mala bavê Keçik darê şikestî ne. Keçik darê şikestî. Keçik çin û bi wî çavê weke darê şikestî wel xwe meyzan rojekê. Wellahî me li ne meyzan lê wane digotin ehlê wî hebûn digotin bê dûndaye û meselen malê ji me re ye û malê mênê ji me re. Ê malûme keçik bûn wê çûba derkevin. Ê wî got ez yeke xwe ya dînim gerra re û bavka ka ha anî. Eva anî ser min. Niha wexta dayik nexweş dikeve yan bav nexweş dikeve? Keç li bin serê wa ye wele kur li bin serê wa ye? Wala keç in. Keç li bin serê. Keç li bin serê wa ne. Xwedê. Û talî jî mal ji kur re ye. Talî jî mal ji kur re ye. Tu bi vî tiştî razî yî wilo? Ma ne ez eşk zanim. Weke qanûnê gerek weke hev bin. Keçik û kurik gerek weke hev bin. Keçik bêhtir henûnê diya xwe bavê xwe ne. Birayê min sê bûn çûn ez min diya xwe xweyî kir cem min mir. Sê sala, çar sala min cem min ma, min xweyî kir. Dayika te li cem te wefat kir. Cem min wefat kir. Rehma Xwedê lê be. Min jî me tev da. Em vegerin ji xwe roja me ya îro dîsa em hatin, te hevîr stiriha bû, te nan tenûrê da. Em jî serî de dibêjin qewet bê ji te re. Tenûra te jî hê jî agirê nakê xuyayî ye. Te çend tenûr nan îro çêkirin? Te hero vî nanî çêdikê yan jî roja îna tenê çêdikê? Na wela roja îna roja nebê ez çêdikim. Rojna pêşema în pêşema û îna çêdikim rojna ez îna çêdikim. Nanê heseb nanê me ku nemênê ez çêkim. Du tenûr in tenûreka. Yanî tu ji her du mala re çêdikê? Na ji xwe em tev de yek in. Em tev de. Yanî nav hev du de ne? Em tev li hev in. Em nav hev de ne. Û ya hatî ser te jî pêkhatiye ereb e. A. Yanî te çû ji bavê zarokar xwest yan ew jî nişkê ve hat ser te? Na wela wî ji xwe re xwest û dît û min nizanî. Tu aciz nebûyî wextê ew ya? Wela ez aciz bûm çawa ez aciz nebûm. Tu nexeyîdî? Na. Got ji ber zaroka ye min yeke çike min hebû. Got ji ber kurika ye me jî xwe. Niha di vê malê de yanî hûn dibêjin em malek in. Ji xwe te jî nan çêke. Yanî di navbera we de ya bo zêde Kîja milî digire yanî wekeviyê cardî dimeşên. Weke heva. Weke heva bes ez ya mezin im ma destê min de ez şixulê malê mesrûfa malê. Destê te de. Destê min de. Ez çim tênim ji xwe re diqedimênim. Belê. Û karê herî giran jî? Karê herî giran jî em weke hevên û sewalê me heye em xwe sewêl xweyî dikin û em alîkariya hev dikin ez û jinik. Belê. Û ya bo jî li ber e. Ber qêza. Xwedê Teala hê jî tifaqa we bike ye. Bes wexta em bêjin jin hate ser jinê jî hinekî em jî têşin. Wexta ji bo kurik dayîmen jin tên ji bo kurika bênin. Ev jî yanî weke dayîk me têşênê bi rastî. Û em jî cardî dibêjin dayikê gul me jî temaşe dikin. Gerek ferqa keçik û kurika ti cara nebê. Gereke ser xwe jî qebûl nekin, neçine ser dayikeke dîtirê. Jin jî neçê ser jinê û destûrê nedê jin jî werê ser. Ji bo va tişta tu çi dibêjî yanî ev tiştê ku me nîqaş kirî sê daye sê jin hatine ser dayika te. Tu jî hatî ser yekê û yek jî hate ser min. Niha ji bo va tişta tu çi dibêjî yanî tu dixwazê yanî pêşerojê de ev tişt nerîna te de yanî gereke çê bibe zêdetir bibe yan jî çê nebe. Na walla pêşerê me de Xwedê naxwazin yek herê ser yekî mesela hewiyê bênin zilam bêne ser Yek keçikê xwe jî nedê ser hewiyê. Keçikê xwe jî nedê qebûl nekin vê ewê. Lê vê ca kurmancê me wilo ne. Kurmancê me em muxtan dibêjin kurmancê me pêkhatiya ereb jî ê me ne û em jî ê wan in. Em hemî yek in. Yanî em hemî destek in rastî. Em naxwazin jina ereb jî herê ser jina ereb. Em naxwazin jina kurd jî herê ser jina kurd. Yanî em nabêjin kurdê me yan jî erebê me. Em dibêjin bila li cîhanê sax jî ev tişt rabê. Keçik jî di rêza kurika de ne. Kurik jî ne zêdeyî keçikan e. Em dibêjin malî ava tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kê bişêne. Kurmancê me û kurdê me û yê hemiş hemû kara silav dir şênim ji wan re. Tu ji Rojava adi ji bo qey. Tu Rojava nanî ser Rojava jî re jî kurdê Rojava. Ehlê te li derve hene? Aya. Li ku derê ne ehlê te? Birayê min in Ewropa ne. Erê. Ehlê me ji Rojava. Me temaşe dikin silavê me jî ji wan hene. Ehle û sehla. Em li her cihî em hevalê hev in. Erê wallah. Em xwediyê hev in. Erê wallah. Li ku cihî bin Xwedê Teala hemiya bisirînê. Xwedê Teala te jî bisirînê ji qeda û bela. Ehle û sehla. Ser serê me jî hê bêhtir. Yanî tiştê qewimî em nikarin red kin. Ema tiştê qewimî jî em naxwazin yek cihê dîtirê jin jinê bişkênê, qebûl bikê werê ser jinê bi rastî. Em dibêjin gerek e ev tişt ji holê rabe. Xwedê em jî gerek dixwazin ne tiştê Ji xwe malê me jin li her cihê hene, kedekê di ber we de didin. Hevalê me yê kongrasdar hene, 24 saeta li pêşiya ve sedema disekinin. Em jî bangewaziya xwe digihêne wana kê. Mala jin kongrasdar kedeke ked didin, em jî dibêjin gerek e rê li pêşiya ve tişta bê girtin. Ji bo kar û xebatê te jî em bêjin serkeftin bê. Gelek spas. Gelek spas malî ava. Yadê merheba. Merheba. Çaway? Sabah saxiya te kes. Sabi. Yadê em karin navê te nas kin. Navê Fatma. Oy ser çavê min Yadê Fatma. Yadê Fatma em karin hê bêhtir te nas kin. Yadê Fatma çi kar kiriye ciyana xwe de. Zarokê xwe çilo mezin kirina. Ê Xwedê kezeb zarokê xwe. Em çûne paleyê, em jî çûne stolê, em jî çûne qirşa zarokê xwe me ji ber xwe dikirîn, me berû bêriyê xwe dikirîn, me dewê xwe dikeyand. Ma em ê bêjin çi kezeb em? Ê? Yadê got wextê te behsa bêriyê kir. Te dî hind çûne ser bana. Hineka li malê ev kar dikirin û ev qas li ku çêrand. Te dî hatin ha hemî kevirin. Em li beqelaskan çêra kes. Erdkê me hebûn hikûmetê nebiribûn. Piştî hikûmetê birin ez beqelasa pê ve nebûm. Kana. Bêrî bêriya we yadê digotin ji xwe bêriya her gundekî ferqa wê bêriyê heye ew geyayê got dixwin. Meşka xwe bir Deka behsa meşkê ji me. Me meşka xwe bir nav ser kevrekî danî me nîşan dikir me digot qenem şîrê xwe bernê. Em ger hem ser meşka xwe venedibûn. Hingî geya rabûbû. Wallah. Belkî saetekê nîv saetê em lê digerin heta me meşka xwe kir. Tê wallah me daniye ser vî kevrî ka werin heme li ba da bigerin hel ba topraxa ya. Me ji xwe re nîşan çê nekir. We li wir dihişt û heta we pez bêrî dikir. We meşka xwe jî li wir dikir. Meşka xwe me şîr berda tê de kurin. Me dibirîn şîr berda tê de û me tanî mal. Yadê meşkê we jî we çêdikirin ne? We ser destê xwe çêdikirin. Me rat kutan de çolê tanîn rayê xerin û pê. Û me ser kut dikirîn û me dikeland û me sar dikir û me meşkê xwe dikirine rade teştade û ta sor dibûn û me derxistin. Me şiştin û me Rûnê we jî di hîza de bû? Xwedê min nekiriye hîza de ez û rabûm. Me dikire kûza de. Yanî ew hîz xelkê dikirine hîza belê belê hîza bûn wala. Gundiya lib nedikire tê de Xwedê her dilê min neçûyî rûnê kê. Yanî te kire Dilê min neçûyî. te kire kûza de. Kûza ha kûzê min ê. Belê. Yek birina mehraza kin ze birina kûzê ev nayê kûzê min ê rûnê. Yanî hê kûzê tê rûn jî Erê Xwedê kûzê min ê rûnê. Meşka te çi pê hat? Meşka min çû qeta. Qeta haw çû. Yadê çend serî sewal te dohtim tena xwe. Elhemdulillah kaza wallah du çêlek bûn sê çêlek bûn 20 pazak bû ew. Hemû jî bi tena xwe te doht. Ha we zarokê min ha bîra serî ji mir digirtin û min di doht û germ dikir Wekî dîtirê yadê. Wekî dîtirê yadê yanî ji xwe bêrî te anî ser ziman. Wekî dîtirê vê coxta em çûne karê çolê çû. Meşkê xwe kirine dûrê xwe de em çûne bêriyê sira xwe dikire zenda xwe de çûne serê ve em la bêriyê. We bêrî berî nan nan berî bêriyê bû çawa bû? We nanê xwe çilon li heqîn çêkir? Em hatin nûka me nanê xwe Yanî nû we nanê xwe çêdikir. Em hê esra çûn gurin. Em esra çûn. Bêrî esra bû sibeha jî na. Me xwe pêçan her pê her dim ziyaretê. Me ha pele tolkê wilo me piraxê xwe pêçan carna du beroş bûn sê beroş bûn. Pele tolkê. A me zadê xwe tanî wê de pîrek lê digihan hevdu pêçan danîne me lo em nûka çûne bêriya xwe me doqene were hazir. Yanî hemû awa alîkarî bi hevdû re dikir. Niha di roja me ya îro de ev tişt mane ya dê bi hevdû re wilo kar dike. Kêm bû ne? Xwedê bira li birê name. Ne wilo lê hat. Ya dê wexta zarokê we biçûçik û ev qa kar dikir zarok we li ku dihiştin? Zarok me dihiştine cem babê wa me dihiştine cem. Got dayik me zarokê xwe dibirine çolê jî bi xwe re. Wala me nikarîbû em bin. Barê me giran bûn. Ah. Me di rasta sila xwe şîr, me di ber hewşê de bero ser serê me bû ya ku meşk dibir meşka xwe da pişta xwe sila xwe dike zenda xwe me min çilo zarokê bi xwe re bine çolê. Digotin ji xwe we merşik çêdikirê, merşikê tayişkî. Ama ew te berka me qepalî wala ne me çi kir me bire ser hêkî. Û me ew qepal ne we dirust in we ba dida. Me dikirine ter êş û me ba didan û me Û kelpîç wexta we dibirî ji xwe dayikê me got me kelpîç jî gelek birîne. Wala me Xwedê min bi destê xwe herî dikişand dikire qêlib de zilamê min birî. Ez wî tenê bû. Ava we çawa bû ya dê? Xwedê helwê dê pişta mizgeftê gol bû me ji xwe re li ber dibirî. Ava baranî bû. Bahara me li ber. Ji xwe niha îro em hatin jî henefî di gund de nînin. Hemû bîr in. Her malekî bîr e wala her du mal sê mal e. Na na wala her malekî keze bîr e kolan. Xwedê me yekî tev de kola aha li bêdê qebûl nekir ku me ava xwe li ber Henîfiya xwe kareba xwe bişon. Ku avê çikê pokûsa carî. Ev Henîfiya me dînemoyê me baş qe wî wî baş qe. Digol ber neçû. Şerê me dikir. Erê wala. Ew kelpîçê di golê de jî we kirine xanî niha îro ez te jî li xênî me. Hemû jî keda destê te ne. Xwedê ev kelpîç me li gund ji xwe xaniyê xwe xira kir. Me nîvî li vê dê birîn zaroka çû av di erebê de qoytîk dagirtin kirine di bermîla de tanîn serê gir. A me bi erebê zaroka tanî û me ji xwe re kelpîç her vê de derê hewşê birîn û me kirine xanî. Tiştê ji me kêm ket me çû xaniyê xwe li gund felişa me anî wê jî ew jî bi erebê û terektorê û ez xwe re me lê kir. Ji xwe xaniyê kelpîçî jî yanî soba pêxistî bê ne pêxistî jî bê A germ e. yanî gelkî jî feydeya havîna jî û zistana jî. Wellahî nika jî havîne û zistana jî xweş e germ e. Hedê kam vegerin dîroka gund. Çend eşîrê vî gundî ne weka gundê girê dêra. Eşîrê me ji ewil de ha ev camêr her çar mal Seyîdin ew jî Xwedê hemû jî kirî vê me na. Em weke yek bûne weka lê hatine wilo çikî neqebe me de nîne. Ay xerîb. Seydê bêcirmana na êşî bêcirmana. Eşîrê dîtirê ya dê Em xwe jî seydê bêcirmane. Ser çavê ser serê. Te razî bî. Em bada re derketin em hevdû nasî nakin. Seyîd seyîdin bes eşîr eşîrê ji xeynî seyîda ocaxa we ser serê. Hemû bêdarî. Hemû. Yani hemû bêcirmana. Erê. Hemû yek bab. Yani ededê gund yani çend maniya dê ev gundê girê dêra? Dor şêst heftê maliya. Hedê berî niha digotin yanî Fransawî jî hatine vî gundî. Karim hinekî ji we nas kir. Li vê dê gelkî me zirara gund kirê nekirê. Niha dexlata dihatin çal şîş didan ka kîjan çala ew çal şîş didan ew dexil dibirê. Yanî dexlê gundiya jî dibirin. Erê wallah. Kesî li hemberî we nekê dey nedikir yanî. Mehakanin dey kir la. Yanî bi sîleh distandin yan jî êrîş dikirin çawa? Kotekiya xwe dibirin ew. Xwedê hinek nan nabû de nebû talka wa dibirin zad nabû de nebû. Li derî çavê wa dibirin. Erê wallah. Bi roj yanî dibirin. Ya çi qasî xwe li cem we mend di vî gundî de ya dê? Kî Ev Fransawî Ne me cem ya dê dêrkê bûn malê ya dêrkê wa dabûn. Ne me cem hebû. Ne xwe dixle we. Ew eskerê Mistefa yê wê dêrkê. Hatin ser gund de digirtin û dixlê we dibirin. Wala çala derxistin û dibirin godewa derxin û bikine çuwala de û dibirin û çû. Yanî wa bi xwe dibir wele digotin wa ji me re bên newir. Ya dê erdê we întîfaa we wexta erd bû întîfaa li vê derê. Çû keza bi hikûmetê bir. Ew jî erd niha erdê gund nîne. No ha çemkê hat tenê. Yanî niha mûsima we yî dixla erd çandin nîne ji binê. Belê elhemdulillah. Hema qela xwe paqij kirin tirêk tê me kirin du çuwal sê çuwal ana zarokê me xwe diçên. Ew jî we paqij kirin û. Arê wallah me sê çar ca tirêk berda heta me paqij kiriye. Ji xwe dibêjin bê li erdekî niha di gundê xwe de wexta întîfaa we nake diçê gundekî dîtirê. We li gund nedî jî we ev erd bi dest nexist. Belê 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 wallah dibêjin er'ul bez li kêlekê wê be ya. Wê dikê tobê Yani întîfaa we li wê derê. Tobê se heft çuwala. Ê baş e. Mar derket di çuwala yanî hesaba yê kurkê me ne. Her sê çar çuwalê dî. Ya dê dibêjin ji xwe girê dêra. Rastî jî. Yanî çima navê bû girê dêra? Êrîş bi ser de hat. Yan jî ji bo va girê gul derdorê gund çawa? Ne ji xwe girê dêra na bîrê serê va girka va girka bi nav dikin. Yanî bi girik hatiye bi nav kirin. Em çim nav dikin. Girê dêra. Me li cihna bihîz jî dibê. Ew gir ya dera dêr tê de yanî bi wî girî nav kirin. Me li deverna bihîz dibê girê dêra jin bi xêrtir in ji mêra. Em nikarin bêjin jin çêtir in ji mêra ji ber wekheviya. Niha di nav rêxistina me de wekheviya em nika vê tiştî bê. Dibêjin jin bi xêrtir in ji mêra. Li ka ji me re bêje. Ereb hatine gund. Hatine gund. Amê min û em ê bine ser niyeta kuştina wa bi wa bibin. Te jî abê min ew dibin em xwe nedîte kez. Birin ku bibine derê abê amê min wa re neçû. Zilamê min xwe goz ne mezin bûm got 19 salî bûm. Got ez pê re bûm bi amê xwe re bûm cem wa bû. Got ez pê re bûm got me got me hal û meze xwe ta ku diştexilîn got cem amê xwe me mesekin got min got wa re nemesa. Xwedê ev bê tavê bal kuştina te ye. Got amên te dî hingî qelew bû ser xwe bû got halo boksek li vî da yek li vî da xwe ji nav lapê a derxist û baza hat xwe kirine xênî de û ser rê xwe kir. A dane ser pişta wa wa jî ser rê xwe kir wa jî xwe kir. Yani kî ew ew defişandin heta li wer li serê we kir. Mala paşa. Diriya paşê re hatin. Ebîdê Newafê paşa bû. Ya dê vêca di navbera we wa de heta çiqasî ev mişkile Wala çiqasî me me wexta ku baz dan çûn yek ji wan ji xwe birîndar kirin. Hewşê dan erdê mêrikê xwe birin û çûn îdî bi ser de nehatin. Lê bes îcwarê me birin. Erdê me kirin. Digotin dayik bêhtir yanî di wê fezhê de. Hingî dayik ada ber tilîliya. Erê. Zilama xwe kiribû qelaçe û ewa bakir ji ba gunda jî hewara me hat wa bakir got mam kuştinê bikin got kuştinê nekin ji xwe dibê xelekê re bazdan ew xwe seyê min li ber kevira de bûn got xita got em kuştinê bikin got kuştinê nekin kes birîndar nebû kes elhamdulillah em saxlem in kuştinê nekin. Wexta ku hûn birîndar kiribin û şer kirin me nedengê pîşek hat kirin. Ew xwe qelê ji de bû nav kevriya de bûn. Bakirina ilm danewa got şer ne got kesî nekujin şer nekin. Ew hingî pîreka vê de bakirawa. Yanî jina da ber tilîliya. Erê wala. Wala pîrika min xwe nav wa de pîrik nav wa de. Diya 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 xwe gund de bû. Yanî ev ji we re digotin dibû weke dîrokekê. Ê malûm wexta dane ber tilîliya malûm zilam zirhê wî dirabê mêraniyê tê de tê kusandin weke çika gotî qayîm dibin. Belê rast. Ya dê wexta ev ji we re digot pîrka te rehma Xwedê lê bê. Û çend wilo hazir bûn ev mesele ji we re Wallah ev xwe ha ya min wa re digot wa pîrekê dora xwe re digot. Ew di pîreka dî bûn wallah got em neçûne xaniya de jî. Got me got bila me bikujin. Me zilamê me diba qelata de ne. Got me xwe nekire xaniya de. Yanî ew çelengiya çelengiya li cem dayikê. Di vî gundî de dest pê kir yanî. Elhamdülillah bi wexta ku ew çûn îde nema weyrî bûn werin. Ne ku yekî bi Çavê wa şikand. Ha ne ku yekî bi deve. Erê erê wela bapîrê min bi xwe her vê dê got tometîk li ber wa girtin got bapîrê min bi xwe rada ser tometîka wa. Got got yê xwe yê tometîkê got min ne ku xwe de mêrê bi sed mêrî ya. Tometîka xwe rakirin û bazdan serê vê milê. Ji ber dayikekê baz da. Na wela ji ber bapîrê min wa. Ji ber bapîr. Dinihêrtin derketim ser sideha. Belê. Belê. Elhamdülillah. Yadê ew weke dibêjê fitnek bû yanî dixwestin we wanakê ber Erebûn keça me erebûn dawa gund dikirin. Me ji gund derxist derxist wa remînî. Me nedatin ava me kotekî dibirin. Hikûmet bûn gî ereb. Belê ya dê hingî ji xwe ew pirsgirêkê navbera rejîmê de û xwestin Kurd û Ereba berdine hevdu, xwestin yanî yek yekî sax nehêlê, ew jî hemû faşîsm bûn, yanî bi destê şofîniya bû, dixwestin Kurd û Ereb êdî hevdu bikujin. Bes di roja me ya îro de jî tu bi xwe zanê yanî Yanî em hemîn hebûne destek bi saya felsefa Rêber Apo, bi saya biratiya gela. Yanî em hem hemî bûne yek. Tu ji bo vê yek wextê em dibêjin hemî bûne yek bi şehîd em hemû xwîn ketiye nav hevdû de, di qada de ketiye nav hevdû de şervan hemî. Tu ji bo vî tiştî çi dibêjî ya dê got ew şer êdî ji hemî gundî Rabû bi saya felsefa Rêber Apo. Neheqî li me, neheqî li me dikin ke zemane neheq. Di roja îro de tu çi dibêje ku em hemû bi hevdû re niha em rojava diparêzin. Me divê hemû bi hevdû re bin. Êna şeytan û ewan nehêlin. Şeytan zehf in. Înşallah ew qatişt wê Înşallah. wê hel bê. Te bi Xwedê ser mêrda xwe de ez xwe Fatihê dixwînim. Ez dibê ya Rebî tu vê fitnê ji nav me derxî. Ya Rebî tu wa bişkênî. Ya Rebî çi însanê ne rast bê Xwedê Teala nediyê de ez sed duayî ser mêzika xwe de dikim û elhamdulillah şikir ji Xwedê re ma em ê bêjin çi. Wela me nabe telyayekî hilpekê ne qenc zehf in keçe. Walla. Ya dem Hem gelek Xwedê gelek. hem hemûyî hebin bi Xwedê 20 însanê nala deh însanê xerîb name denî bi Xwedê min el xêra hebin. Bi Xwedê. Yanî em karin bêjin ew bizirê fitnê hino hino kêm dibê, pûç dibê. Yanî dayikê weke te gelek dayikê me yî got li me jî guhdar dikin, temaşe dikin. Destê xwe li pişta şervanê xwe dan û ew fitne û fesadî hemû rakirin. Hemû mukewin, hemû pêkhatî, etyaf hemî jî Îro dest bi karekî rast kirine, dilê xwe jev re vekirine. Dayik li çi welatî bê jî yanî wextê şervana dibînin dine ber tilîliya. Yanî ew tola wa şehîda jî li erdê nema û înşellah em timî jî em Rehma Xwedê li hemiya bê yadê. Em dixwazin dawî de silavê xwe ji kîr bişêne yadê. Silavê xwe ji hemû dikare dişîne. Ana hemû birakê me hona. Ji bo hemiya serkeftinê dixwazin. Em ji bo dayikê weke te jî emrekî dirêj û rihetiyê ji te jî dixwazin. Û em jî dibêjin malî ev e, Xwedê te ser serê zarokê te qut neke û em gelek gelek te spas dikin. Yan dê belkî me tu jî westandî. Kêm got yanî han ha ev çi cîhazê ha behs dikin vê wela filan derê qewimî Xwedê têra digirîm keza. Erê wallah. Xwedê Teala hemiya biparêze. Ê ku rûmeta me biparêzin û ji bo yî me niha îro di çemberê şer de ne, silavê me ji hemiya re hene û ûn dayikê hemwan e û Xwedê Teala we jî ser serê we qut neke. Gelek spas yadê. Gelek spas yadê. Yadê merheba. Ehla û sehla. Çawa yî tu baş? Baş im sax bî. Em karin navê te nas bikin? Navê min Hemdiya ye. Ser çavê min Yadê Hemdiya. Ji xwe hevalke me jî. Em wê jî nas bikin wê vegerine cem te. Kerem ke vê jî bigire. Aha. Merheba. Ehl û Çawa sehla yî? ser çava tu sax bî Xwedê ji te razî bî. Çawan Oy çi tu halê sax we bî yî? gelek spas. Em karin navê te jî nas kirin maykê. Navê min Semîra ye. Oy ser çavê min ser Ez ji serê. Girkêlegê me. Ser çava. Ehl û sehla ser çava. Em ê piştî em ya dê jî qenc nas kirin mêne cem te. Ya dê dikarî vê nakê jî bigirê. Em ser xwe dewlo biba. Ya dê em hê bêhtir karin te nas kirin. Ya dê Hemdiya. Erê. Vê gundî de çi kar kiriye? Xwedê me hemû Tiştê were tişt bîra te kiriya. kerem kir. Me şînî çandiya, me mardanî kiriya, me ban seyandina, me hêt seyandina, me pûş aniya. Me hemû tişt me pas xweyî kiriya û hê jî em xweyî dikin. Erê. Ê hemû hemû şixulê Yani em çina ku dê jî dibê me kelpîç birîna. Erê wela. Te jî kelpîç birîna. Erê wela min kelpîç jî birîna, min xanî jî seyandina, min hêt seyandina. Destê te sax bê. Ê te saxtir. Û bavê zaroka alî te nedikir? Xwedê bavê zaroka dikir ne ne tê şiha nikarîbû. Me dikir hemû. Yanî tu bûyî û zarokê te bûn? Zarokê min ji kurikî pê ve nîne. Xwedê emrî dirêj ke Rabbî. Me dil neşt pê bikin heta piçekî mezin bûyî de bû jin. Xwe dayik jî dil ne him zarokê xwe bikin. Erê erê bi Xwedê. Û destewiniyê jî bi zilamê xwe re dikin. Erê wela. Destê te sax be yadê. Yadê ew pez xwedî kiriye. Erê wela. Ji xwe dayik ne me got em meşkê xwe jî me dibirine çolê. A a. Bo me meşkê xwe nîşan dikin ji bo di nav geyê de jî winda nebin. Erê erê. Em ji te jî pirs dikin yanî. Ew karê meşkê û bi hevdû re. Me meşk me ewil gelek çik pezê me hindik bû min nedibir min li malê çê dikir. Nedibire derê Yanî te li malê pezê xwe xwedî dikir. Hindik bû. Wekî dîtirê ya dê karê çolê ji xwe pûş bû, xerzik bû, darik bû. Hemû tişt bû Xwedê me. Heme bi ser xwe de ya dê me kê. Me salê sed tiştî pûş danî. Me tepik çêdikirin, me sergîn danîn, me darik danîn, tiştek neba me ne. Û hezirtî xwe yê zivistanê jî dikir? Erê bi Xwedê hemû erê wan. Nanê sêlê û tenûrê jî we çêdikir? Nanê sêlê, tenûrê ez her tika jî zanim. Yanî hingî we nan jî hemî her roj bû yanî? Erê wele niha jî em gelek cara çêdikin. Ê tenûrê jî wê sêlê. Sêlê jî ca erê wele. Destê we sax bê. Saxtir. Ya dê ji xwe deqin jî ser wecihê te nam. Pirsa xwe bikin hema ew deq ji kengî ve. Xwedê ew deq yê aniya min û deve lêva min nayê bîra min lê dî him cêhil bûn me ew li xwe kirin û em poşman bûn jî. Em çine cem kîja dayikê dibêje deq li me kir em poşman bûn. Erê wela. Çima em poşman bûn? Wa me nayê nexweş kir. Wela xweş kir. Erê Ya dibêjin dibê çanda me ye çanda hin dibêjin çanda Pêkhatiyê ereb e, hin dibêjin çanda me kurda ye. Yê ereban e ne deqnê. Ê çanda me yê kurda jî dayikê me yê kurda jî pêşîkê me, pîrikê me, pîrkê pîrkê me dibêjê çanda deqa Erê berê berê. hingî hebû. Berê hingî hebûn erê. Rast e. Yani hem hê negihane bersiveke rast hemî dayikê me dibêjin çanda pêkhatiya ereb e. Erê erê. Dayikê me kurd jî dibêjin vel wecihê me henin poşman bûne. Erê wala. Çima em poşman bûne? Yanî çanda me, urf û adatê me û em dimeyzên keçikine me jî yan xort jî bi qelemê vê ca. Ê çima yanî mena tu xweş dikin, hijê dikin, tecrûbê xwe ji we girtine heta jî hez dikin. Vê ca emrê te çiqas bû deqê te? Xwedê emrê me 13 bû 14 bû. Yê ev nayêne bîra min lê ev. Xwedê an 13 bûn an 14 bû me. Tu bi zor girtin û li te kirin. Ji ber wê tu dibêje ez poşman bûm. Erê bi Xwedê. Te jî li keçikê xwe nekirin ev de. Keçikê min ez dibêjim te ji kurikî pê venîne keçikê neviyê min hene no. Keçikê neviyê te, keçikê tiyê te, dişê te, me nabine keçikê te. No belê belê de yê dişê me nizanim li xwe kirine ne no. Lê keçikê me kesî wa li xwe nekirine de. Xwe nekirin. No. Ya dê ji xwe cîranê we. Hem hatin jî bi rastî xanî jev dûr in hinekî. Erê. Wexta hûn cîran yanî hûn civatê we digerihin. Ew civatê we îro. Erê. Û civatê berê. Çi ferq ketiye neqeba vê civatê de ya dê? Ê bi Xwedê berê me çûne li tarekê tenûrek bû. Em hemû çûne derê tenûra. Niha her keskê tenûra we di hewşa we de û her keskê di mala xwe de. Civat wilo nemana. Kes nema çê bi kesî. Belê wala em diçin cîrantî, em diçine cem cîranê lê civat derê derê tenûra em dirûniştin pêş şeş pîrek em dirûniştin. Heta êvara jî tenûr sincirî bû. Erê wala. Û yekî jî nanê ya dî pê vete. Pêş şeşek cana diha lê çê dikir. Erê wala. Yanî ew di vî gundî de yanî tiştekî weke xwe dibêjin nûbûnek çêbûwa yan jî kes nema ji kesî hez dike Li cem hevdu li devê tenûrê civata ber tenûrê yanî civateke kevnare ye. Dibêjin civata ber tenûrê. Em hatin du kes li devê tenûrê nebûn yan jî dayikek bû. Î bi Xwedê her kes kê tenûra wa heye, bi Xwedê min ho em jev hez dikin jî. Cî em cîranî hev jev hez dikin jî em heş hev dikin jî weke berî. Lê min te dî tenûr her keskê tenûra em hûd mala em Her keskî tenûra xwe. Erê wala. Ya dêm gelek kêfxweş bûn. Wey sax be Tu bixwazî silavê xwe ji kî dişênê? Silavê min ji cîmanê Kurda re heye. Ji her çar parçeyê Kurdistanê û ehlê me tev de û yê me bibînin silavê me li hemû wa. Hemû yê me te bînin silavê me jî ji war hene. Em her ve cem hevala xwe jî. Ji xwe ya dê behsa rûniştî be dayika min. Ya dê behsa karê xwe yî di vî gundî de, civata xwe, nanê xwe, karê çolê, bi rastî gund yanî gundekî berfereh e jî. Em ji te jî pirs kin. Te ji gundî yan jî tu mêvana gundî îro îne? Na wala îro îno ez mêvana gund im û ez ji beled hatim vê de cem mala birê xwe. Ez hatim bêhna xwe derxim bêhna min teng bû. Yanî bêhna te li bajêr teng e. Erê wala em hundir de ne, em çeqa de ne, vê derê çol e, xweş e, bêhna me lê derket. Erê wala. Te zaroktiya xwe li ku derê te derbas kir? Li gunda bû yan jî li şiqa bû çawa? Na wala em li Hesekê bûn, xaniyê me erebî bû, xweş bû. Bes ana em çeqa de ne. Hûn hatine Rimêlan? A, li Mebedê ne. Mebedê ne, ser çava. Yanî hûn wê derê aciz bûne roja înê hûn hatine gund. Erê em hatin bêhna xwe. Çiqasî ji xwe re gerihan, we çend dayik dîtin? Vî gundî. Em negeriyane em hema ewl û li hewşê dirin û tê li vê. Hûn bêhna xwe bi kulîlka derdixin. Erê erê. Erê. Yanî nerînê te de gund yan jî bajar çawa yanî te digirê dest? Ê bajar jî xweş e bes gund ji bajar xweştir e. Bêhna me rolê derdikeve gund e. Hin dibêjin wela herî ye yan jî germ e gund ne xweş in şiqe xweş in. Hin jî dibêjin gund xweş in. Yanî ji ber wilo me jî ji te pirs kir. Tu bêhtirî xwe li ku derê mirtah î yanî? Ê mirtah im navê çi yê bihara vê de xweş e gund. Bihara xweş e gund xweş in. Ez jî dibêjim her timî gund xweş in. Gelek gelek spas ji bo mêvandariya te jî em xêratina te dikin. Te jî ji mebedê hatiya mêvandariya yadê û ji xwe yadê jî gelek tişt anîne ser ziman û car dî em kêfxweş bûn. Ji bo me jî şimsek bû me te jî dîtî em jî me xwest em pirsê xwe jî em wilo ev ji te bikin. Tu bixwazî silavê xwe ji kîr bişênî, tu ji ehlê Hesekê dişênî, tu ji Mebedê re dişênî, tu ji ehlê gundî vir re dişênî kerem ke. Silavê min ji gişar hene. Silavê hemiya ji te re hene. Saet xweş. Gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî îro em li gundê Girê Dêra bûn, girêdayî navçeya Girkê Legê. Me gera xwe bi dayikê xwe re qedand, em bi dayikê xwe re bûne mêvan. Dayikê me jî behsa gelek karê xwe yî dema berê û heta roja îro jî ayne ser ziman behsa zîraetê kirin. Dayikê me behsa dîroka gund jî kirin. Em jî ji bo wî beşdarbûna we we gelek gelek spas dikin. Em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê xwe.